Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpeyrêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa û dustûra ku Allah Teala şiyandiye ji me re ku heta qiyametê bibe anayasa Em gihana sûretê Duxan destpêka wê ayeta yekemîn. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê rehma xwe li hemû kesî û li hemû tiştî dike çi însan, çi misliman, çi kafir, çi heywan, çi cin, çi şeytan, çi melayket ferq nake. Lê belê Ar-Rehîm roja qiyametê rehma xwe li mislimana dike û xezeba xwe li kafira dike. Roja qiyametê rehma xwe li kafira nake. Xezeba xwe li wa dike, laneta xwe li wa dibarîne, wa ji rehma xwe dûr dike û wa ebedî ebeden dike cehnemê de. Hamîm Mana va çi ye? Allah Teala çêtir pê zanê. Evan hurûfa, herfê qeto qeto, weke ha mîm, ya sîn, elîf lam mîm, ta sîn, sad, nûn, qaf, evana hurûfê di serê va sûreta de mana va Allah Teala çêtir pê zanê. Wel kîtabîl mubîn, Ez qesem dikim bi wê kîtaba ku Helal û heram jev zahir û eşkere dike, heq û batil jev zahir dike, riya hîdayetê eşkere dike. Ez son dixwim wê kitaba wilo, yanî ku Quran e. Ev Quran, Quraneke mubîn e. Yanî heqiyê jev batilî zahir dike, heq û batil, helal û heram. Qencî û neqencî jev zahir dike. Înna enzelnahu fî leyletin mubareketin Muheqeq ev Quran di şeveke pîroz de me nazil kiriye, şeveke pîroz û mubarek got şeva qedrê de ya. Înna kunna munzirîn Muheqeq em kafira ditirsênin bi vê Quranê. Bi vê Quranê em kafira ditirsênin. Ev Quran ji bo yî tirsandin û hişyarkirinê ya. Ev Quran kafira ditirsênê bagirê cehenemê û ev Quran mizgîniya cenetê didê bawermenda. Beşîr û nezîr. Haydî Allah Teala dibê em ditirsênin. Bi vê Quranê em kafira ditirsînin. Fîha yufrequ kullu emrin hekîm. Fîha di vê şeva pîroz de jev tê veqetandin her îşê xwedî hikmet. Yanî rizq û ecel û xeyrê wa ji wê salê heta sala dî Allah Teala hemîkî di deftereke lîsteke nû de jev veqetênî. Emren min indîna, ev ya emrekî ji cem me ya, ev îş û karê me em dikin. Înna kunna mursilîn, muheqeq em Resûla dişênin. Resûlê dawiyê Muhammed aleyhîsselatu weselam me şiyandiya, Rehmeten min Rabbîke, ev şiyandiya Muhammed û yê beriya wî, ev jî şefqeteke merhemeteke ji cem Rabbê te ya ji însana re. Yanî Allah Teala qencîkê bi me însana dike ku pêxembera ji me re dişênê. Gava êdî em biya wa bikin feyde li me dibe, em biya wa nekin zerar li me dibe. Innehu huves-semî'ul elîm. Ew Allah hemû tiştî dibihîze û hemû tiştî dizanê. Rabbus-semawati wel-erd. Rabbê asîmana ya û Rabbê erdê ya. Wema beynehuma û tiştê navbera erd û asîmana de. Yanî Rebbê wa ye. Yanî Xwediyê wa ye. Yanî wî wa ji tunebûnî çêkiriya. Yanî heq e ku naxwe taat û îbadet û teslîmiyet ji wî tenê re were kirin. Ê kafir zehfê însana diçin wî ji xwe re nakine Reb. Yanî wî ji xwe re yonetîcî, serok, mezin, qanûnçêker qebûl nakin, îbadet ji wî re nakin. Rebbê asîmana û erdê ya, în kuntum muqinîn. Eger ku hûn ehlê îmanê û baweriyê bin. La îlahe îlla huwa, ji wî pê ve tu îlah nînin. Yanî ji wî pê ve heqê hakimiyetê û yonetimê û qanûnçêkirinê ne ji ti kesî dî re ya. Ji wî pê ve îtaat û teslîmiyetê ji ti kesî dî re nekin. Huwe yuhyî, yuhyî we yumît. Sax dike û dimrênê. Rebbukum we rebbu abaikumul ewwelîn, Ew Allah Rebbê we jî ya û Rebbê bab û kalê we yî berê jî ya. Yanî hûn çima li ser dînê bab û kalê xwe diçin dimeşin? Yaw Allah Rebbê we jî ya û Rebbê bab û kalê we ya. Çima hûn wî Rebbîtî qebûl nakin? Hûn li pey dînê bab û kala hûn diçin. Wala urf û adetê me ev e, bab û kalê me hal û kirî em jî em ê wilo kin. Ê yaw bab û kalê we ji riya Allah Teala derketî jî bê, ma hûn ê pey riya bab û kalê xwe çi nî ya ew çi ehmeq in. Bel hum fî şekkin yel'ebûn. Evan kafira di saxkirina piştî mirinê de şek û şiba wa heya û ji xwe re dileyîzin. Li vê dinyayê weke leyîstokê derbas dikin, henek û tinazê xwe bi pêxember dikin, henek û tinazê xwe bi kîtaba Allah Teala dikin, vê qanûna Allah Teala red dikin, înkar dikin. Dibê heke bira rast a ya Muhemed, wa kafira digot ya Muhemed, heke bira rast e tu pêxember î, dena xwe weke heft sal xela ku di ser qewmê Yûsif pêxember de hatî, di zemanê Yûsif pêxember de heft sala ser hevdû bû xela, dena xwe ka bila xela kewle bi ser me de werê. Êdî Allah Teala got ya Muhammed ferteqîb li bendê ba, li hêviyê ba. Yewme te'tî sema'u bi duxanin mubîn, roja ku wê ezman werê bi dûmaneke eşkere. Dûkî eşkera êdî wê birçîbûn bi ser wa de werê. Erê. Yanî xela bi ser qewmê Mekkeyê de wa kafirê Mekkeyê de jî hat. Got deka heke rast e bila xela bi ser me de werê. Êdî çend sala xela bi ser wa de hat. Êdî ji nêza yanî ji birçîna êdî li ber çavê wa wilo wilo gêjo mêjo dibûn ya weke ewrekî xuya dikir. Yexşen nas, wilo ew ewr, ew dû bi ser însana de hat û êdî gotin haza ezabun elîm, ha wela ku ev ezabekî eşkere ye, bi êş e, ev ezabekî bi êş e. Rabbena kşif ennel ezab inna mu'minun. Ya Rabbi vî ezabî ser me rake, em ê îmanê bênin. Êdî Allah Teala got, Allah Teala got enna lehum zikra. Ma êdî çi feyda ders û îbret û bîranînê ji wan re heye? Yanî îman êdî feydê nadê wan. Gava ev ezab bi ser wa de hat wî di îmanê bênî jî feyde nake. Enna lehum zikra wa qed caahum rasulun mubîn Rasûlekî eşkere eşkere ji wa re hat, Rasûlekî ku heqiyê ji wa re eşkere bike hat, lê biya nekirin. Suma tewellew anhu berê xwe ji wî pêxemberî zîvirandin. Wa qalu gotin muallemun mecnûnun Got ev Muhammed hatiye hineka wî elimandiya û îdîn a. Yanî ku însanekî ev Quran jê re gotiye, ev Quran ne ji cem Allah Teala hatiye û î dîn e. Ji Muhammed re gotin î dîn e. Naxwe kî heqiyê bêjê her tim wê henekê xwe pê bikin wê bê î dîn e. Te rastî got te qencî kir wê bê î dîn e. Lê te heramî bi guneha bikê kes nabê î dîn e. Înna kaşiful ezabî, Em ê vî ezabî, vê birçîbûnê bi ser we rakin, qelîlen, zemanekî hindik, înnekum aîdûn, lê hûn ê dîsa li kufra xwe vegerin. Allah Teala ev xela ji ser wan kafirê Mekkê, wan muşrika berda, rakir, vana îman nanî, dîsa li kufra xwe vegeran. Yewme nebtîşul batşetel kubra Wê roja ku em ê bigirin bi girtineke mezin. Ya Muhammed behsa wê rojê bike ku em ê va kafira em ê bigirin, ezab ser wa de bişênin bi girtineke mezin û înna munteqîmûn em ê heyfa xwe li wa hilênin yanî em ê ezab bidine wa. Û di herba Bedrê de Allah Teala ew girre girê va muşrikê Mekkeyê hemû kuştin. Weleqed fetenna qeblehum qewme Fîr'ewn û hê beriya wana qewmê Fir'ewn jî me îmtîhane kiribû me bela bi ser wa de hatibûn. We caehum resûl ji wan re jî pêxember hat ji Fîr'ewn û qewmê Fîr'ewn re Mûsa pêxember hat kerîmun resûlekî qenc bi qîmet li cem Allah Tealayê qedr û qîmet ji wan re hat. Êdî wî Resûlî got, En eddû îleyye îbadallahî, got van En eddû îleyye, tişta ku ez dawa we dikime bal ve cewaba min bidin, îmana xwe zahir bikin, îbadallah, ey ebdê Xwedê, înnî lekum resûlun emîn, ez resûlekî bi ewle me ji we re. Û en la te'lû elallahî, Mûsa pêxember wilo ji wan re got, Xwe li ser Allah Teala meztir nebînin. Mezin e Fîrewn xwe ji Allah Teala meztir didît. Yanî çawa xwe ji Allah Teala meztir didît? Yanî digot min erd û asîman çêkiriye. Na, ne wilo. Yanî digot ez karim miriya sax kim. Na, nebû lo digot. Yanî ez dikime şev û ro berfê baranê tênim. Na, nebû lo digot. Digot ez ser ez ji Allah Teala meztir im. Manaya wê çi bû? Mesela digot ez Rebbê we yî ena Rabbukumul a'la. Digot ez Rebbê we yî herî bilind im. Xwe dikire Rebb. Yanî xwe li ser Allah Teala meztir didît yanî hakimiyet û qanûnçêkirin ji xwe tenê re didît. Mesela qanûna xwe ser qanûna Allah Teala re bibînê ava te xwe jî meztir dît. Ha niha jî însanê dinyayê van partî û dewletê dinyayê hemû çi dikin? Xwe li ser Xwedê meztir dibînin. Yanî heqê hakimiyetê, heqê yonetimê nadine Allah, vî heqî ji xwe re dibînin. Dibê yonetim û qanûnçêkirin heqê me ye. Xwe ji Xwedê meztir dibînin. Êdî Mûsa ji wan re got, Go, go xwe li ser Allah Teala meztir nebînin. Reb ne win in. Reb Allah Teala ye. Heqê hakimiyetê û yonetimê û qanûnçêkirinê ji wî re ye. Înnî atîkum bi sultanin mubîn, Ez ê delîleke eşkere, mucîzene eşkere ji we re bênim li ser pêxembertiya xwe ku rast ez pêxember im. We înnî ustu bi Rabbî we Rabbîkum en tercumûn, Ez xwe diparêzim bi Rebbê min û Rebbê we da ku hûn min nericimênin, yanî kevira navêjine min, hûn min eziyet nekin, bi kevira nekujin. We în lem tu'mînû lî, Eger hûn îmanê bi min neyênin jî, hûn pêxembertiyan bawer nekin jî, fe'tezîlûnî, dev ji min berdin. Îdî fede'a Rabbehu, Mûsa bakira Rebbê xwe, enne haûlâî qewmun mucrîmûn, Got ya Rebbî got ev qewmekî zalim in, muşrik in, kafir in. Îdî Allah Teala jê re got, Got fe'esrî bi'îbadî leylen, Got ebdê min Benûsraîliya bi şev derxe. Biba. Innekum muttebe'ûn win wine wine şopandin yanî wê Firewn û eskerê xwe li pey we werin. Got bi şev va Benûsraîliya derxe hûn ê li we teqîb li we werê kirin yanî wê bidine pey we û gava hûn hatine ber behrê Ez ê we di behrê re derbas bikim ku palê xwe li behrê bide ez ê behrê ji we re vekim hûn ê derbas bibin û êdî behrê wetrukul behra rehwen behrê wilo vekirî sekinî bihêla bila vekirî bê innehum cundun mexriqûn evana hinek eskerê ku wê di behrê de xeniqin êdî firewn û eskerê xwe jî hatine nîvê behrê ku herin bikevine pey bin îsraîliya de wa bigirin û êdî gava hatine nîvê behrê Allah Teala behr li wa gihande hev hemû tê de xeniqîn. Êdî va Firewn û qewmê xwe kem terekû min cennatin we uyûn, gelek bax û bexçe, gelek kehnî, gelek çem, gelek qesr û qonax di pey xwe re hiştin, we zirû'in û bax û bexçe û zîraet û çandinî, we meqamin kerîm, ew meqamê qenc, ew qesr û qonax û seray û xanî, we ni'metin kânû fîha fakihîn, û ew ni'metê gotê de li keyf û zewqa xwe dimêzandin, hemû di pey xwe re hiştin. Firewn û ordiya xwe hemû di wê behrê de xeniqîn, serayê wa, bax û bexçê wa, kehniyê wa, xaniyê wa, zîraetê wa, hemû tişt. Di pey xwe ne hiştin. Firewn yanî qurretiya xwe forsa xwe bûlo dikir. A ha kezalîka ha bi vî şiklî. Ha îş wiha ye, gava em qerarê bidin ha hal we mêne serê wa. Wa ewresnaha qewmen axerîn, me ewqa qesr û qonaxê wa, bax û bexçê wa û zîraetê wa û çem û kehniyê wa, me hemû hiştine ji qewmekî dî re, yanî me hiştine ji Benûsraîliya re. Fema beket aleyhim-s-semau, ne azman li ser wa giriya, wel-erz, erd û asîman li ser wa negiriyan. Wa ma kanu munzarîn û me muhlet jî neda wan ku îmanê bênin. Wa ma kanu munzarîn yanî firseta wa û tobê jî çênebû. Di behrê de xeniqîn û firseta wa me firseta tobê jî me neda wa. Wa leqed neceyna benî îsraîle minel ezabil muhîn Muheqeq me ew ben îsraîlî ji wî ezabê ku wa rezîl û riswa dikir ku Firewn îşkenca pîs li wa dikir, me ben îsraîlî ji wî ezabî me xilas kirin. Ew ezab yanî min Fîrewne me wî ji Firewn xilas kir, me ben îsraîlî ji Firewn xilas kirin. Înno kane alîyen Ev Firewn yekî alî bû, zalim bû. Xwe ser Allah re haşa digirt, qanûna xwe, yetkiya xwe, hakimiyeta xwe ser ya Allah Teala re digirt. Û mînel musrifîn, yê ji zalim û muşrika bû. Weleqed ixternahum ala ilmin alel alemîn. Weleqed ixternahum ala ilmin. Muheqeq me ev Ben Îsraîlî me neqandin. Ala ilmin, bi zanebûna, bi ilmê xwe, îdî me wan neqand alel alemîn. Me ev Ben Îsraîlî li ser însanî wî wextî re me wa girt, me qedrê wa seriyê wa re girt. Wa ateynahum minel ayatî, me ayet û mucîze ne wilo me dane va Ben Îsraîlî ya, ma fîhî belaun mubîn, got tê de nîmet ne eşkere, îmtîhane tê de hene. Mesela me behr ji wan re qelişand, me goşt da wa, goştê teyra, me gezo da wa û hê gelek nîmetê dî, mucîze me şanî wa kirin. Inne haulâi leyeqûlûn, Ava kafira dibêjin, In hiye illa mewtetenel ûlâ, Dibê em mirin mirineke tenê ya, xilas! Wextê ku em tilopek av bûn pişta bavê xwe de em e mirî bûn, ha wê yek carê mirin heya, piştî wê re sax bûn û xilas. Wa ma nehnu bi munşerîn û piştî wê re em nema sax dibin. A wilo dibêjin, Fe'tû bi abaîna in kuntum sadiqîn. Ava kafira ji pêxember re digot ku heke hûn rast dibêjin de naxwe ka bav û kalê me sax bikin. Êdî Allah Teala ji got, Ehum xeyrun, ma qey ev çêtir in em qewmo Tubbe'in yan qewmê Tubbe'ê. Ew jî pêxemberek bû, qewmê wî çêtir in yan ev çêtir in? Wellezîne min qeblihim û yê beriya wa, ehleknahum, ya ma hûn çêtir in an qewmê Tubbe' çêtir a? Ewana me wa bire hilakê, em ê we jî bine hilakê, ew ji we xwertir bûn, qewettir jî bûn. Innehum kanu mucrimîn, ewana zalim bûn me wa bire hilakê. Wa ma xelaqna semawati wel arza wa ma beynehuma laibîn. Me erd û asîman û tiştên navbera wan de wilo bi leyîstikî, pûç û beredayî me nexuliqandiya. Ma xelaqnahuma îlla bil heqî. Me erd û asîman me bi heqî me çêkiriye, hikmeteke wê heye. Lê welakinne ekserhum la ye'lemûn. Lê zehfê însana nizanin. Zehfê însana nizanin. Belê. Yekî gotiye hema daîm tu behsa kafira dikî. E heyra ez Quranê dixwînim. Ê ji xwe Quran her tim behsa mumina dike û behsa kafira dike. Ji serî heya binî Quran behsa îmanê û kufrê dike. Behsa mumina dike û behsa kafira dike. Behsa cezayê mumina dike ku cenneta, behsa cezayê kafira dike ku cehnime ya. Behsa heq dike, behsa batil dike. Yanî Quran her tim behsa vê dike yanî Quran ji vê pê ve ne ti tişî diya. Yanî ku li ser erda Allah Teala em riya wî nas bikin, kîtaba wî, pêxemberê wî nas bikin, em li îtaat û teslîmiyetê jê re bikin. Hingî cennet heye, îtaat û teslîmiyetê jê re nekin ew dibe kafirtî, hingî cehenem jê re heye. Yanî Quran ev e yanî îman û kufrê ji mo re dibêje. Riya îmanê ev e, riya kufrê ev e. Belê gelê temaşevan em ê li vê dê weşana xwe ya zindî bi dawî bikin. Di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê Rabbil Rabbil Alemê.